Kezep an ji binavekê din cîger. Xwarnekê navdar ên Amedê wekî her bajar Amed jî bi xwarna xwe ya kebab cîger bi nav û deng e. Van salên dawiyê de di navbera bajarê Rehe û Amedê de bûye pirsgirêkekê mezin. Lewra her du bajar jî dibêjin xwarna cîger eydê me ye. Lêberê cîgerciyên Amedê dibêjin kebaba cîger bi bajarê Amedê bi nav û deng bû. La Amedê bûye wekî çandek e. 25 sale vî işê dikim. Qarşî qada Şeyx Saîd daqa pê cigercisî. Li Virzî qasê 35 sale heye. Berî serê kolanê bûn. Paş em anî nava kolanê. Em cî mezin kirî. Cigerê Amedê, gaveke bên Amedê cigerê wî nexwin zatî nabe. Aşbeşin cigerciye Amedê dibêjin taybetmendiya xwarina cîgerê ew e ku wekî taştê sibehan zû tê xwarin. Lewra dibêjin berê niha welatiyên Amedê kebaba kezebê danê sibehê di şûna taşteyê de dixwarin û hê jî tê xwarin. 24 saat Diyarbekir de ciger heye. 24 saat. Pencê serê sibehê zî em saat heftan da vedikî bi şev saat di duan sisiyan zî em vekirîne. Via cigerê berxe yani dawara ninin tema wan cuda ye. Kêmanî dibînê ana bêje tê çûyî Amedê aqasî behsa cigerê dikin wan xwarin nexwarin ana bêje em nexwarin yan nabe. Hostên kebaba kezebê an ji bi navekê din cîgerê sibehê zû ji mezada ajalan giradên xwe digirin û tînin xwaringehê. Piştî paqijiyê goştê yek bi yek li şîşa kebabê diçikînin û duvre li ser agirê dipijînin.